Dem baş, xwişk û birayên delal, dost û heval û temaşevanên hêja. Aştî û kerema Xudanê me Îsa Mesîh li ser we hemûyan be. Îşev dîsa ez dixwazim çend peyvan ji Încîlê, ji peyvên Xudanê me Îsa Mesîh ji we re bêjim. Beriya ku em dest pê bikin, em dixwazin çend peyvan dua bikin û piştre dest pê bikin. Xudan û Xelaskarê me Îsa Mesîh, navê te pîroz e. Bi rastî wek ku tu bi xwe dibêjî ez şivanê qenc im, ez ji bo miyên xwe canê xwe didim. Xudanê me te ji bo me mirovan canê xwe da û te bi xwe te got, Hezkirina di ser wê hezkirinê re tune ku yek canê xwe di ber dostên xwe de bide û bi tenê te ew kir. Tu Xudanê me yî, tu efrandanê efrandarê me yî, tu şivanê me yê qenc î û te canê xwe di ber me de da û îşev em dixwazin guhdariya peyvên te bikin. Tu bi rêberiya Ruhê xwe yê pîroz alîkariya me bike. Bêyî alîkariya te, bêyî alîkariya Ruhê pîroz em nikarin tu tiştî bikin Xudanê me. Lê tu dibêjî her wext ez bi we re me û ez tu caran we bernadim û niha jî tu bi me re yî. Ez hem xwe û hem jî hemû xwîşk û bira û hevalên xwe yên hêja ê ku îşê guhdariya me bikin, ez dispêrim destê te. Tu hem devê min veke, alîkariyê bike ku ez bikaribim peyvên te bînim zimên, ew peyvên te yê ku hemû ruh û jiyan in, jiyanê didin, mirovan têr dikin, alîkariyê dikin û di ber dilê mirovan de tên û hem jî hiş û bîr û dilê hemû xwîşk û birayên me yê ku temaşe dikin veke em bikaribin peyvên te fêhm bikin. Bi navê te yê pîroz ez van daxwazên xwe dixwazim, pesnê te didim, ji niha û heta hetayê navê te pîroz e, Xudanê me û Bavê me yê li ezmanan, alîkarê me hemûyan. Amîn. Erê xwîşk û birayên hêja û delal, hûn dizanin ronahiya dinyayê Xudanê me Îsa Mesîh bi xwe ye. Û piştî ew çû ezmanan peyva xwe ya hemû ruh û jiyan hişt ji me re û peyva wî bi rastî jî ronahiya me mirovan e. Eger îro peyva Xwedan ji dinyayê bê rakirin, dinya wê bimîne di taristaniyeke mezin de. Di aliyê ruhanî de ti kes nikare ber lingê xwe bibîne. Lê peyva Xwedan ji bo me hemûyan, ji bo rê û rêbazên me, ji bo rê û rêçikên me, ji bo dewsên me ronahî ye. Mîna ku Padîşah Dawid jî dibêje, hem padîşah bû hem pêxember bû, ew bi xwe jî dibêje, Ya Xwedan, peyvên te ji bo riyên min çira û ji bo dewsên min ronahî ne. Ji bo vê yekê em dixwazin her tiştî di ronahiya peyva wî de bêjin û bi peyva wî em alîkariya hevûdu bikin. Ji xwe hemû peyvên Xudanê me her peyvek ji wan deriyeke jiyanê li ber mirovan vedike. Îşev ez dixwazim ji we re ji Încîla Matta Deriyê yazdehan ji hejmara bîstan heta hejmara dawî heta hejmara sihan bixwînin û em ê guhdarî bikin ku Xudanê me Îsa Mesîh çi dibêje. Niha ez ê bixwînim û piştre em ê piçekê li ser bipeyivin. Hingê Îsa dest pê kir Li wan bajaran hilat ên ku di wan de gelek ji kerametên wî çêbûbûn. Çimkî wan tobe nekir. Way li te Xorazînê, way li te Beytseydayê! Eger ew kerametên ku li nav te hatin kirin, Li Sûr û Saydayê bihatana kirin, wanê ji zû ve di nav xirarî û xweliyê de tobe bikira. Lê ez ji we re dibêjim, di roja dîwanê de yanî di roja hukm de. Rewşa Sûr û Saydayê wê ji ya we çêtir be. Û tu, ey Kefernahûm, ma tê heta bi ezmên bilind bibî? Na, tê heta diyarê miriyan herî xwarê. Eger ew kerametên ku li nav te hatin kirin li Sodomê bihatana kirin, ew ê heta îro li cihê xwe bima. Lê ez ji we re dibêjim ku di roja dîwanê de, di roja hukm de rewşa Sodomê wê ji ya we çêtir be. Hingê wî wextî Îsa got, Ey Bavo, ez şikir ji te re dikim, Xudanê erd û ezmên, çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyan veşartin û ji zarokên biçûk re eşkere kirin. Erê Bavo, Çimkî li ba te wisa xweş xuya bû. Her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hat dayîn. Ji bilî bav ti kes kur nas nake, yanî ti kes Xudan Îsa Mesîh nas nake. Û ji bilî kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide eşkerekirin jî tu kes bav nas nake. Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stoyê xwe û ji min hîn bibin. Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Çimkî nîrê min hêsanî û barê min sivik e. Erê guhdarên hêja, hûn dibînin Xudanê me Îsa Mesîh çi ji me re dibêje? Pêşî li sê bajaran hiltê yanî erzê wan dişkêne. Yê pêşî, bajarê pêşî bajarê Horazînê. Bi rastî bajarê Horazînê Ez nizanim, em zanin erdê Îsraîl e, lê belê çaxê tu li kitêba pîroz jî dinêrî nabêje li kî derê ye, kêm û zêde belkî tenê li vê derê li ser wî tê gotin. Lê belkî jî manayeke din e, ev bajar em nizanin tam li ku derê ye, lê kifşe ku di nav wî bajarî de jî Gelek keramet hatine kirin, Xudanê me Îsa Mesîh gelek keramet di nav wî bajarî de kirin û gelek karên wî yên hêzdar dîtin, gelek kirinên wî yê qenc dîtin, lê mixabin ya ku Xudan kêfa wî jê re nehat di nav wî bajarî de ew bû ku mirovên wî bajarî tobe nekirin. Bajarê Diduwa bajarê Beytsayda. Bajarê Beytsaydayê. Bajarê Beytsaydayê kifş bû em dizanin çend şagirtên Xudanê me Îsa Mesîh jî ji bajarê Beytsaydayê bûn. Û mixabin wî bajarî jî ewqas kerametên mezin, ewqas îşên karên hêzdar, ewqas saxbûna mirovan, her cûreyê kerametan, her cûreyê alîkariyê, her cûreyê karên qenc û hêzdar dîtin, lê mixabin dilê xwe hiş kirin, wan jî tobe nekir. Wan jî tobe nekir. Û bajarê Sisiyan bajarê Kefernahûmê. Bajarê Kefernahûmê li herêma Naftalî bû, li herêma li aliyê behrê bû û li herêma Naftalî bû. Ew jî bavikek. Ji bavikên Îsraîl bû. Wî bajarî jî di nav vî bajarî de jî gelek keramet, gelek karên hêzdar hatin kirin lê mixabin wan jî tobe nekir. Çima Xwedanê me Îsa Mesîh li wan hilat? Ji ber ku wan tobe nekir. Daxwaza wî, armanca wî ew bû di nav wan de kerametan bike, di nav wan de karên xwe yê hêzdar nîşan bide, peyva Xwedê ji wan re bêje, mizgîniya padîşahiya ezmanan ji wan re bide û her tiştên qenc, her kirinên qenc nîşanî wan bide da ku ew bawer bikin, xilas bibin, tobe bikin û jiyana wan bên guhertin û ew bikevin padîşahiya ezmanan. Daxwaza Xwedan ew bû Padîşahiya ezmanan bide wan. Daxwaza Xwedan ew bû wan rizgar bike. Daxwaza Xwedan ew bû wan ji agirê dojehê, wan ji hêsîrtiya guneh, wan ji bindestiya guneh rizgar bike. Wan ji hemû tiştên xirab, ji hemû taristaniyê xilas bike û tije dilê wan şahî bike, wan ber bi xwe ve bîne û wan bike wêrisê padîşahiya ezmanan. Ji xwe armanca Xwedan ew bû ku ew hat vê dinyayê bi rastî da ku alîkariya mirovan bike, mirovan rizgar bike, wan xilas bike. Erê, ji xwe wî li ser vê vê dinyayê gelek keramet kirin, gelek karê hêzdar kirin, gelek tiştên qenc, tiştekî ku Xwedanê me Îsa Mesîh nekir, tiştek qenc nema ku Xwedanê me Îsa Mesîh li vê dinyayê hingê di nav mirovan de nekir. Lê dîsa jî mixabin gelek mirovan bi ser ku ewqas ewqas tiştên qenc, ewqas keramet, ewqas karên hêzdar dîtin, dîsa jî dilê xwe hişk kirin, Rastiya Xwedê qebûl nekirin û tobe nekirin û ber bi Xwedan ve nehatin. Ji lew re niha êdî Xwedan li wa hil tê û dibêje way li we, way li we û heta dibêje ew keramet û karên hêzdar ên ku di nav we de hatin kirin eger li Saydayê Eger li Sûrê bihata kirin, bihatan kirin ew kar wan wê ji zû ve di nav xirarî de yanî di nav kon wê kon li xwe bikiran di nav xweliyê de wê tobe bikiran. Û heta ji bajarê Kefernahûmê re dibêje eger ew tiştên di nav te de hatin kirin hingê Li li Sodomê, hûn dizanin rewşa Sodomê, rewşa Sodomê gunehê wan gihîştibû heta ber textê Xwedê. Û Xwedê hat û wî got ez ê herim, ez ê dakevim û binêrim ka ev tiştê ku li ser Sodomê ez dibihîsim gelo ma rast in. Erê ji xwe Xwedê dizane kî tiştek di fikirê mirovekî re derbas bibe Xwedê dizane rast e ne rast e. Hemû tiştî dibîne. Lê Xudan di şiklê milyaketan de hat, Xudan û du milyaketê xwe hatin çûn ba Brahîm. Çûn ba Brahîm û pişt re dema ji ba Brahîm derketin çûn serê serê girekî ku ji li wê derê li bajarê Sodomê li em bêjin li herêma Hewzayê binêrin. Û li wê derê Brahîm û Xudan ketin nav, em bêjin nav hevpeyvînekê. Brahîm dixwest Xudan li wan bibûre. Hûn vê meselê dizanin, goma sed mirov tê de hebin tê dîsa xirakî û ji seda hat pênciya û hat filan kêm kir kêm kir heta hat deha û deh jî nebûn. Û Xudan Xudan zanî têde nîne ji xeynî Lût tu kes din têde tune, mirovê rastdar. Lê dîsa erê Xudan ew bajar şewitand. Lê dîsa li vê derê dibêje ew tiştên ku di nav di nav Kefernahûmê de hatin kirin eyer di nav Sodomê de bihatan kirin wan Wê tobe bikira û heta niha wê biman bajarê wan nedihat şewitandin. Tê wê manê ku em dizanin piştî Xwedanê me Îsa Mesîh hat ser vê dinyayê, rehm û keremeke pir, pir, pir mezin bi xwe re anî ser dinyayê, ne li gor wî wextê beriya şerîetê û an piştî şerîetê, lê kuştî, lê piştî ku ew hat vê dinyayê, Ewî rehmeke pir mezin, bêhnfirahiyeke pir mezin li hember mirovan nîşan da û kir, lê mixabin gelek cihan, gelek mirovan em dibînin dîsa. Dîsa tobe nekir. Ji lewre li vê derê Xudanê me li ser wan dibêje, Êdî di roja hukim de rewşa Sûr û Saydayê û rewşa bajarê bajarê Sodomê wê ji ya we hê qençtir be. Erê, çimkî wan tobe nekir. Wan tobe nekir. Erê guhdarên hêja, gelo em dixwazin çi bikin? Gelo me gelî cara payva Xwedê bihîstiye û me red kiriye? Hê jî carna em dibihîsin û em dilê xwe jê re venakin. Ma ev rewş li ba me jî heye. Eger hê ev rewşe li ba me hebe, bi rastî jî rojek wê bê Xwedan wê ji me re jî bêje, wê bêje mixabin te demê xwe, derfeta xwe, ew derfet û ew Rewşa qenc a ku min ji te re anibû û min nîşanî te da te bi kar neanî û te qîmetê jiyana xwe nezanî û te qedrê qedr û qîmetê jiyana xwe nezanî, mixabin wê rojekê ji me re jî bêje êdî rewşa te jî di roja hikim de wê ne ji ya Sodom û Gomorayê çêtir be. Lê daxwaza me ev e ku Xudan her mirovê ku payva wî dibihîse, Ji vî hikmî, ji vî hikmê pir cidî û ji vî hikmê pir, pir, pir cidî û giran xilas bike. Mirovan xilas bike, tu kes nekeve vê rewşê. Xwîşk û birayên delal, xwîşk û birayên delal. Li vê derê em dibînin li va hersên, hersê bajaran dihilê û dibêje way li we. Bila em bînin bîra xwe, em bizanin ew yeka ku em gelek cara payva Xudan bibihîsin û em guhdariya wê nekin û em ji riyên xwe, rê û rêbazên xwe yên xirab venegerin ber wî ve neyên, tobe nekin, divê em bizanin rojek wê bê, rewşa me jî wê pir pir bikeve xeterê, wê bikeve tehlûkê. Ji lew re payva Xudan. Payva Xudan me hişyar dike xwîşk û birayên hêja, xwîşk û birayên delal. Erê em dizanin tenê xilasî li ba Xudanê me Îsa Mesîh e. Tenê xilasî li ba wî ye. Niha em ê tam payvên wî, gazîkirina wî ya pîroz bipîsin Û ez ji hemû temaşevanan dixwazim û rica dikim, hêvî dikim, bila ti kes vê gazîkirina Xudanê me Îsa Mesîh biçûk nebîne. Biçûk nebîne. Ev bi rastî jî gazîkirineke pir, pir, pir pîroz e û pir girîng e. Pir girîng e. Niha ez ê ji hejmara 25an heta ya sihan bixwînim, berdewam bikim. Hingê Îsa got, Ey bavo, ez şikir ji te re dikim, Xudanê erd û ezmên. Çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyan veşartin û te ji zarokên biçûk re eşkere kirin. Erê bavo, çimkî li ba te weha qenc xuya bû, weha li te xweş hat. Çima weha lê xweş hat? Xwedê dît ku mirovên ku xwe şehreza hesab dikin, mirovên ku xwe zane hesab dikin, mirovên ku xwe bîrawer hesab dikin, ew bi aqilê xwe, bi şehrezayiya xwe, bi zaneyiya xwe xwe dixapînin, li aqilê xwe ewle dibin û rastiya Xwedê qebûl nakin, aqil û şehrezayî û bîreweriya wan û zanetiya wan ji wan re dibe asteng. Hingê Xudan wisa xweş dît, wisa qenc dît ku van sirên mezin ji bo wan mirovên ku mîna zarokan in, ti hesabî û ti kitabî bi rastiya Xwedê re nakin. Peyvik heye dibêje filan kes mî li 40 aliyan diqelêşe. Tiştekî wisa nakin, dema rastiya Xwedê dibihîsin ka çawa zarokek dema bavê wî. Sozekê pê re dide, dibêje kurê me ez ê filan tiştî ji te re bikirim. Zarok ji tevahiya dilê xwe bawer dike, wisa ji rastiya Xwedê bawer dikin, qebûl dikin, dilê xwe vedikin û Xudan jî wan pîroz dike, wan di rehm û kerema xwe de pir pir pîroz dike, jiyanê dide wa, wan dike zarokên xwe yê ruhanî, wan dike xelkê mala xwe, wan dike xelkê xwe yê xas, ew xelkê ku ji nav mirovan ji bo Xudan hatine hilbijartin û bûne xelkê wî yê pîroz, Xudan wan mirovan dike xelkê xwe yê pîroz, dixe nav wê wê civîna xwe ya pîroz. Ew mirovên ku nefspiçûk in, mîna zarokan in. Mîna zarokan in. Deveca îro birên, xwişk û birayên hêja, dost û hevalên hêja, ma em dixwazin xwe şehreza, zane û gelek gelek mirovên rewşenbîr hesab bikin, an em dixwazin bêjin ya Xudan, em li ber te ne tu tişt in. Em li ber te mîna zarokan in, her rastiya ku tu dixwazî hînî me bikî, em dixwazin qebûl bikin, em dixwazin hîn bibin û em dixwazin her tiştê ku te ji bo me kiriye qebûl bikin. Ev tiştek pir pir girîng e xwîşk û birayên hêja. Çimkî gava dî me dît Xudan li wan bajarên ku rastiya wî bihîstin û qebûl nekirin li wan hilat. Li wan hilat û hikmê wa yanî di roja dawî de çi wê bê serê wa da kifşkirin. Çimkî di peyva Xwedê de dîsa di nama Ibraniyan deriyê şeşan hijmara heft û heştan de dibêje, Ew axa ku gelek cara baran li ser dibare û baranê wê baranê vedixwe û têr dibe, eger ji bo hinekan yanî ji bo kîjan mirovî hatibe çandin berê qenc bide, hingê wê ji aliyê Xwedê ve bê pîrozkirin. Lê eger bi ser ku ewqas baran ser barî û baran vexwar, Dîsa jî ji bo wanên ku ew çandine diriya û stiriyan bide, hingê dibêje ew nêzîkî nifirê ye û dawiya wê şewitandin e. Hûn dibînin ew mirovên ku gelek cara payva Xwedê bibihîsin û dilê xwe jê re venekin û xwe li ber nizm nekin, bi rastî jî Rojek wê bê, êdî derfeta wa wê xilas bibe û rewşa wa wê bikeve, wê bikevin rewşeke pir giran, pir giran. Xudan wisa bike ku em bi awayekî nefspiçûk û dilşikestî ber bi wî ve bên û hemû rastiyên wî qebûl bikin. Erê, niha em ê hejmarê din jî bixwînin û em ê. Em ê bernama xwe piştre temam bikin û bi dawî bikin. Her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hat dayîn. Ji bilî bav ti kes kur nas nake. Ji bilî kur û yên ku kur dixwaze bav bi wan bide eşkerekirin jî, Ti kes bav nas nake. Hûn dibînin li vê derê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Gelek caran mirov li ser Îsa Mesîh difikirin dibêjin, Çawa, çawa dikare bibe Xwedê, çawa kurê Xwedê ye, çawa Xwedê ye? Îsa Mesîh ji cewhera Xwedê a xas e, ew bi xwe Xwedê bû, ew Xwedayê ku beriya ew bê vê dinyayê bi tevahiya pêxemberan re dipayivî, Peyama xwe bi devê pêxemberan dida û peyama xwe ji mirovan re dişand û pêxemberan re û bi mirovê rastdar re dipayivî, bi rastî ew Xudan bi xwe bedena mirovan wergirt, di malzaroka keçikê de beden stand bo zarokek biçûk hat dinyayê û wî xilasî anî ji me hemûyan re, ew Xwedayê heta hingê li ezmanan bû, bi pêxemberan re dipayivî, Û bi mirovên rastdar re dipayivî, heta bi Brahîm re, bi Îshaq re, bi Aqûb re, bi Mûsa pêxember re, bi hemû pêxemberên ku piştî Mûsa hatin re dipayivî, ew Xudan, Xudan Îsa Mesîh bû û piştî ew wextê ku wî ji bo xwe kifş kiribû temam bû, mîna ku di payva Xwedê de nivîsandiye dibêje dema dema wext temam bû. Îsa Mesîh di bin şerîetê de ji jinê çêbû û hat dinyayê. Dema wextê kifşkirî temam bû, hingê ew wî xwe kir mirov û hat dinyayê. Û ji lew re di kitêba Îşaya deriyê heftan de li ser wî wiha tê gotin, Beriya ku Îsa Mesîh bê ser vê dinyayê bi 700 salan, Îşaya pêxember ev tişte li ser wî gotine, Got, Vaye keçik wê bi zaro bibe û wê kurekî bîne û hûn ê navê wî bikin Îmmanuêl û mana Îmmanuêl yanî Xwedê bi me re ye. Ew Xwedanê ku heta hingê li ezmana bû bi pêxemberan re dipayivî, bû mirov hat vê dinyayê û êdî ew bi me mirovan re bû û niha jî ew bi rêberiya payva xwe bi me re ye. Erê, Xudan Îsa Mesîh ew e ji lew re ewqas sirrek mezin e, ewqas sirrek mezin e, gelek di ser hişê mirovan re ye. Ji lew re Xudan Îsa Mesîh li vê derê dixwaze bêje, tenê Bav, Bav Xwedê dizane kur tam kî ye, çawa hat, çi kir, çawa ye, tenê Bav Xwedê ji her aliyî ve dizane. Tu kes ji her aliyî ve nikare bizane lê Bav Xwedê dizane. Û dibêje Bav Xwedê jî tenê kur dizane û ên ku kur dixwaze Bav Xwedê ji wan re eşkere bike ew jî heta astekê nas dikin û dizanin çawa ye û kî ye efrandarê erd û ezmên, ji xwe hûn dizanin di baweriya mesîhîtiyê de, ne di baweriya mesîhîtiyê tenê de, ji bêdestpêkê ve, ji bêdestpêkê ve Xwedê, Bav û Kur û Ruhê Pîroz bûn, ew ji sê şexsa Em jê re jê re bi kurdî em dibêjin yekîtiya sêtik. Sisê ne ema yek Xwedê ne. Sisê ne lê yek Xwedê ne, ne sê xwe dema her sê bi hev re dibin Xwedê û dema yek yek Bav, Kur, Ruhê Pîroz ema her sê yek Xwedê ne. Ji bo vê yekê Xwedanê me li vê derê dibêje, ji Bav pê ve tu kes Kur nas nake û ji Kur pê ve û ji yên ku Kur dixwaze Bav bi wan bide naskirin pê ve tu kes Bav nas nake. Lê lê yek Xwedê ne. Em dizanin Xwedayê yê me yê pîroz heye, Bav û Kur û Ruhê Pîroz, navê wan pîroz be û Xwedan Îsa Mesîh ji bo me mirovan hat vê dinyayê û wî canê xwe da. Niha em ê hejmarên din jî bixwînin. Werin ba min ey hemû yên westiyayî û bargiran, ez ê rihetiyê bidim we. Hûn dibînin? Werin ba min ez ê rihetiyê bidim we dibêjin, dibêje. Rihetî li tu derê din tune. Gazî kî dike? Gazî mirovên westiyayî û bargiran. Hûn dizanin ew demek dirêj bû, ew demek dirêj bû mirovên dinyayê heta gelê Îsraîl di bin şerîetê de bi rastî jî westiya bû û barê şerîetê jî giran bû û ya didiwan barê giran hûn zanin çi ye guhdarên hêja. Barê li ser pişta mirovan herî herî giran barê guneh e. Barê guneh e. Hûn dizanin payva Xwedê de dibêje bergîdana guneh yanî ew miaşê ku guneh dide mirin e. Lê diyariya Xwedê bi rêberiya Xudanê me Îsa Mesîh jiyana herherî ye. Ji lew re Xudan dibêje, Werin ba min, ey mirovên bargiran, mirovên westiyayî. Ew dixwaze bêje, Ez dizanim hûn hemû bargiran in, ez dizanim hûn hemû westiyayî ne, taqeta we nemaye, mîna bajarê Xorazînê, mîna bajarê Beytsaydayê, mîna bajarê Kefernahûmê nekin. Hûn ew çima ewan tobe nekir, ji lew re nedikarîn ber bi Xudan Îsa Mesîhê ve bihatin, ew ji riyên xwe yê xerab venegeriyan, xwe li ber Xudan nizm nekirin. Lê ji van mirovên din re dibêje, dibêje hûn hişê xwe bînin serê xwe, werin, werin ba min hemû westiyayî û bargiran û bin barê guneh de hûn westiyayî ne. Bînin bîra xwe, bînin ber çavê xwe, em bêjin mirovekî. Sûcekî pir pir mezin kiriye, cezayê wî mirin e û hakim biryara kuştina wî daye. Gelo heta roja ew roja ku hakim kifş kiriye bê ew mirov qet rehetî dilê wî mirovî de heye? Tune, tune, çimkî biryara kuştinê li ser wî hatiye dayîn. Û em mirov hemû heta em neyên ba Xudan Îsa Mesîh, ruhê me nika rehet bibe. Ruhê me nika rehet bibe. Em hemû bin gunehê xwe de eger bin barê xwe yê giran de bimînin, bi rastî biryara mirinê wê li ser me bê dayîn. Lê Xudan Îsa Mesîh gazî dike, dibêje werin, werin ba min, li ba min her tişt heye. Li ba min bexişandina gunehan heye, çimkî min canê xwe di ber we de da, min hemû deynên gunehê we hildane ser, hildane ser xwe, min hemû deynê gunehê we dane, min hemû cezayê gunehê we kişandiye û hûn çaxê bên ba min, êdî hûn ê ji bo canê xwe rehetiyê bibînin. Hûn ê rehetiyê bibînin ji bo canên xwe. Hûn dizanin, heta mirovek neyê ba Îsa Mesîh, heta dilê xwe ji wî re veneke, heta Xudanê me Îsa Mesîh wî barê guneh ji ser pişta wî raneke, wî nebexişîne, tu caran rehetî nakeve dilê wî mirovî. Bi rastî jî li ba wî rehetî heye. Çimkî Xudan Îsa Mesîh deynê min û deynê te daye. Em ji hikmê mirinê xilas kirine. Xudan Îsa Mesîh em li ber Bavê Ezmanî dane bexişandin û Xudan Îsa Mesîh hemû cezayê me kişandiye. Hemû ew tiştê ku diviya bihata serê me, Xudan Îsa Mesîh ew hemû hildaye ser xwe. Ew şerma ku bihata ser me, ew şerme jî hildaye ser xwe. Hûn dizanin? Dîsa di Încîlê de dibêje, dibêje Îsa Mesîh ji bo wê şahiya ku wê bidîta, kîjan şahî? Ew şahiya ku dema em xilas bibûna, em ê heta hetayê biketan padîşahiya wî, wê bi me şa bibûya. Dibêje ji bo wê şahiyê ewî şermezarî bi tu tiştî hesab nekir û çû heta mirina xaçê. Hûn dizanin ew Îsa Mesîh li ser xaçê tişta ku hat serê wî hemû hêza hemû mirovên dinyayê bikete ser hevûdû bikete ser yek mirovî nedikarîn nedikarîn ji hezara yek ya wê wî barî wa wa êş û jana hildana. Lê Xudan Îsa Mesîh ew hemû hildan ser xwe. Ji bo me ew tazî kirin. Ew li ser xaçê daleqandin. Şerma me ket ser wî. Ew nifira ku wê bihata ser me, ji ber ku me şerîet şikênand û di heçî mirovê ku şerîeta Xudan, qanûna Xudan bişkênanda, nifir diket ser wî. Ew lazim e bihata kuştin. Ew yê kuştinê bû, ew di bin hikmê mirinê de bû. Lê Xudan Îsa Mesîh ew nifira ku wê biketa ser me hilda ser xwe. Ew yeka ku diviya em bihatan kuştin, bimiran û heta hetayê biçûna agirê dûjehê, Xudan Îsa Mesîh ew jî hilda ser xwe ji bo me mir û heta ew û Bav Xwedê ji bo demekê ji hevûdu veqetiyan. Ji lewre Xudan Îsa Mesîh Dibêje, Ellî, Ellî lama sebaqtanî, Xwedayê min, Xwedayê min çima te ez berdam? Ji ber ku dema Xwedan ji Adem û Hewa re got ku hûn ji vê darê bixwin, ji vê dara zanîna qencî û xirabiyê, hûn ê bimirin. Ewî ne behsa mirina bedenê dikir. Dema ji wê darê xwarin hingê nemirin. Adem û Hewa nêzîkî Adem 950 salan jiya, lê di ruh de mirin. Di ruh de mirin û Xudan piştre ew ji baxçê Êdenê avêtin. Lê dîsa Xudan ji bo wan çareserî çêkir, heywanek ser jê kir û çermê wî heywanî li wan kir, şerma wan ve şerma wan nixumand. Tazîbûna wan nixumand. Û ji lew re eger mirovek ji bo ku mirovek ji cezayê guneh bikare cezayê guneh bide ji dên hinên din ve divê ew bimire. Xudanê me Îsa me û hingê Adem û Hewa binêrin ji rûyê Xwedê hatin avêtin, ji Xwedê veqetiyan. Ji lew re Xudanê me Îsa Mesîh li ser xaçê hem di bedenê de mir û hem ew bav Xwedê ji bo demekê şevûdû veqetiyan. Taristanî ket ser rûyê erdê. Ji bo vê yekê bi. Tenê bi tenê bi tenê Xudan Îsa Mesîh dikare mirovan xilas bike. Rêyek din tune. Mirov nikare li bor li ba tu kes din li ba tu kes din nikare rehetiyê ji canê xwe re bibîne. Ya guhdarên hêja, ji bo vê yekê ez ji we dixwazim hûn îşev şehreza bin û biryara xwe bidin ji bo ku canê we neçe helakê, hûn baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin, xwe li ber wî nizm bikin û hûn wî qebûl bikin. Û eger we ew qebûl kiriye û niha gelek tiştê ku ne li gor daxwaza wî di jiyana we de hene, hûn dikarin lê binêrin û hûn dikarin ji tevahiya dilê xwe jê re şikir bikin, bêjin, Erê ya Xwedan em şikir ji te re dikin, em ê hê bêtir xwe bispêrin destê te û keyfa me wê ji rehm û kerema te re bê. Ji xwe mirov bi rehm û kerema Xwedê xilas dibe. Ti kes bi kirinên xwe yê qenc nikare xilas bibe. Xilasî tenê bi rehm û kerema Xwedan Îsa Mesîh e, bi wê yeka ku wî canê xwe di ber me de daye. Ji lewre dîsa di Încîlê de, di nama Efesiya deriyê didoyan hejmara hejmara yekê û heta didu, sê û çaran de dibêje, Dibêje hûn bi riya baweriyê bi kerema Xwedê xilas bûne. Ev ne ji kirinê mirovan e ji bo ku tu kes nekaribe pesnê xwe bide, ev kerema Xwedê ye, ev diyariya Xwedê ye ji aliyê Xwedê ve ji wan ên ku bawer dikin û li ber Îsa Mesîh xwe nizm dikin, tobe dikin ji wan re ji aliyê Xwedê ve mîna diyariyekê tê dayîn. Ema mirov hingê tabî dikeve di bextewariyek wisa de ji tevahiya dilê xwe, bi kêfa xwe, bi dilê xwe, bi razediliya xwe êdî dikare li gor payva Xwedê bike, bi şahiya dilê xwe, ne ji mecbûrî, bi şahiya dilê xwe. Erê, Xudanê me Îsa Mesîh hê gaziya wî berdewam dike. Hê gaziya wî berdewam. Ez ê rihetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin. Çimkî ez nerm û ji dil nefsbiçûk im û hûn ê rihetiyê ji bo canê xwe bibînin. Çimkî nîrê min hêsanî û barê min sivik e. Hûn dibînin, bi rastî jî bi tenê nîrê Xudan sivik e, nîrê şerîetê, nîrê vê dinyayê nîreke pir giran e. Ji ber ku her tiştê ku tu ji bo xwe bikî, tu bi xwe tê bikî û tu tişt jî pê ve nayê. Virt û vale ye. Lê dema tu baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tînî ew tiştê ku wî bi dest xistine nayê gotin. Ew ew razdariya ku wî kir, ew tiştê ku wî bi dest xistine, her tişt ewî ji bo mirovên ku baweriya xwe bi wî tînin dest xistine, amade kirine û ew hemî ji wan mirovên ku baweriya xwe pê tînin re tên dayîn. Ji lewre Xudan Îsa Mesîh berdêlik ewqas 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 mezin da, berdêlik pir pir mezin da. Canê xwe dema bi awayî çawa da, dema hûn kitêba Îşaya deriyê 53an dixwînin, hûn dibînin li wê derê çi û çi û çi li ser xaçbûna Îsa Mesîh Tê gotin, ew jî hê beriya Îsa Mesîh bê vê dinyayê bi 700 sala ji aliyê Îşaya pêxember ve li ser wî hat gotin. Li wê derê dibêje, Hemû gunehê me Xudan danîn ser wî. Ewî hemû êş û janên me danîn ser wî. Ji bo selameta me ew hat birîndarkirin, hat perçiqandin. Canê wî wî bû goriya, bî goriya. Ji bo rizgariyê û me bi birînên wî şifa dît. Me bi birînên wî şifa dît. Tişta ku Xudanê me Îsa Mesîh ji bo mirovan kirî, eger hemû, hemû bi mana xwe ve bên nivîsandin û bibin kitab, wek ku di Încîlê de tê gotin, dibêje her tiştê ku Xudan Îsa Mesîh kiriye, hemû keramet û karên hêzdar û qenciyên ku wî kirin, yek bi yek bihata nivîsandin, Încîla Yuhena Deriyê dawî de dibêje, dibêje hingê ew kitabên ku bihata nivîsandin ez goman dikim dibêje dinyayê de dinyayê de wê bi cih nebûna. Eger ser wan tiştê ku Xudan Îsa Mesîh ji bo mirovan kiriye hemû bi mana xwe ve bên nivîsandin û bên şirovekirin û bên gotin nakevin kitêba jî. Ew qas gelek in. Lê em dikarin bi tiştekî pir hêsanî em dikarin wisa wî qebûl bikin bêjin ya Xudan tu Xudanê min î, tu evqa serkaniya hezkirinê, serkaniya rehm û keremê, serkaniya dilovaniyê yî, te ji bo mirovekî mîna min gunehkar, neguhdar, nehêja, te canê xwe da û te xilasiya min pêk anî, ez baweriya xwe bi te tînim. Baweriya xwe bi te tînim. Ez li ber te xwe nizm dikim. Ez te qebûl dikim. Tu Xudanê min î, tu Xilaskarê min î, tu her tiştê min î. Hingê Xudan Îsa Mesîh wê van tiştan hemûyan bide me. Erê, ji xwe wî hemû pêk aniye, ew ji bo min û te miriye da ez û tu nemirin. Ew ji bo min û te çûye ser xaçê cezayê me hildaye ser xwe da em heta hetayê bijîn. Û her wiha vê derê çi dibêje? Dibêje ez dil dilnerm û nefspiçûk im. Em dibînin hê beriya ku ew bê ser vê dinyayê kêm û zêde bi 450 salan Zekerya pêxember li ser wî dîsa dibêje, dibêje ey keçên Urşelîmê, ey keçên Urşelîmê şa bibin, vaya padîşahê we Xilaskar e, nefspiçûk e, li kerê heta li dehşikê kerê siwarbûyî tê ba te. Erê, û em dibînin hat ci dema hûn Încîla Matta deriyê çaran deriyê çaran de hûn dikarin bixwînin, li wê derê hûn ê bibînin ku Xudanê me Îsa Mesîh dema ket Urşelîmê wisa wisa ket Urşelîmê. Ew ne li ser hesp siwar bû û çû Urşelîmê. Heçî li ser hespan siwar dibe, ew pozbilindiya xwe nîşan dide, ew dixwaze bêje ez nehatime aştiyê bikim, ez hatime şêr bikim, ez hatime hêza xwe, mezinbûniya xwe nîşanî we bidim. Lê ew dibêje vaye ez li kerê, li dehşkê kerê siwar bûm mana siwarbûna li kerê mana aştiyê ye, mana aştîkirinê ye, lihevhatinê ye, qencîkirinê ye ya nefspiçûkiyê ye. Ji keçên Urşelîmê re, ji xelkê Urşelîmê re dibêje vaye ez hatim bi nefspiçûkî, ez hatime di nav xwe, we de û di nav we û Xwedê de aştiyê çêkim. Aştiyê çêkim. Navê wî pîroz be guhdarên hêja. Îro werin, îro werin ba wî û îro bila di nav we û Xwedê de aştî bê çêkirin. Di nav we û Efrandarê we de bila aştî bê çêkirin. Bi rastî ew aştî bi tenê bi tenê bi navê Xudan Îsa Mesîh hûn dikarin bi dest bixin û bi wê yeka ku hûn baweriya xwe bi wî bînin hûn dikarin bi dest bixin. Ji bo wê yekê ez ji we dixwazim hûn vê derfetê ji destê xwe nerevînin Û her kesê ku bawermend e û baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye ji bo vê mizgîniyê hê bêtir xizmetê bikin, hê bêtir bila dilê we li hember Xudan Îsa Mesîh bi şahî tije bibe û jê hez bikin û li ber wî xwe nizm bikin û vê mizgîniyê bidin hevûdu û bidin mirovan. Erê xwişk û birayên hêja, ez pir spas dikim ku we guhdarî kir. Destê Xudan ser serê we be, Xudan we biparêze. Ez ê niha çend peyvan dua bikim û daxwaza me ew e, îşev tu kes ji we ji vê gazîkirina Îsa Mesîh ya ku we niha bihîst, hûn xwe nedin paş û vê vê derfetê ji destê xwe nerevînin, lê vê derfetê bi kar bînin û xilas bibin û bikevin padîşahiya wî ya ezmanan û rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Hûn ê ji hemû êş û jan û ewa vê dinyayê xilas bibin ji barê giran û ji barê guneh û ji mirinê û ji her tiştê xirab hûn ê xilas bibin û hûn ê bikevin padîşahiya ezmanan. Xudan tevî we hemûyan be. Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, navê te pîroz e, em pesnê te didin, te ev qat tişt ji bo me kirin. Tu Xwedê bûyî, te xwe kir mirov, tu hatî vê dinyayê. Tu tu li bilindahiyê bû, tu nifs bûyî, hatî vê dinyayê de tu me bilind bikî. Tu Xudan bî, tu serkaniya hemû jiyanê yî. Te ji bo me mirin qebûl kir, tu ji bo me mirî da ku tu me vejînî heta hetayê û tiştekî ku te ji bo me nekiriye nema, te her tişt ji bo me kir. Em pesnê te didin, em şikir ji te re dikin û em xwe didin destê te û tu jî alîkariya me bike. Em hem bikarin xizmeta te bikin û hem ê ku hê baweriya xwe bi te neanîne bikaribin te fêhm bikin, dilê xwe ji te re vekin û vê xilasiya ku te aniye dest bixin û bikevin padîşahiya te, bibin zarokên te yê ezmanî, bibin zarokên te yê ruhanî, di mana ruhanî de zarokên te yê ezmanî û bibin xelkê mala te, Xudan û Xilaskarê me. Bi navê te ez dixwazim. Amîn.